Mihemed Haşimî yê 75 salî ji nava qelebalixa bajêr û dijwartiya jiyanê her roj berî ku roj biçe ava berê xwe dide parkê da ku bi hevalên xwe re dama bilîze. Kar ji me nayê, em tên vê hedîqehanê, em li hevdû vedixewin. Ê bi dama dilîzê şixulê bav û kalê min î berê ne. Dam bin, ricên, hinek bi qelema ça dilîzên, em li hevdû vedixewin. Ma em ê xala çi bikin? Tiştek ji me nayê ji wir û pê vê. Li gorî zîrekên vê lîstikê got Dîroka wê vedigere serdema Asûriyan. Ew zêde guh nadin dîroka lîstikê bi qasî ku kî ji wan yê din têk bibe. Ev bi nisbê ev le'ba ev ew şî yanî cem Aşûriya derket û te jî alem pê lîstin. Eşkal û elwan pê lîstin û ev nake yanî 16 kevirin 16 xitat jê tên. Lîstika dama lîstikeke gelêrî ye û pêdiviya wê tenê bi 24 kevir û textekî heye. Ew dibe bêhnvedana kalepîran ku ji fişara jiyanê çend demijmêran rizgar bibin. Bes ji betalî tê çi bike tê herî ku tê betalî. Tim muessesatê me nîne ku em herine lê rûnin yanî em ew hinek guh bidine me, ew hinek ber dilê me xweş bikin. Em têne vir em jî wan ser xwe bi hevdû tênin yanî. Bi şevê re lîstikvanên xitiyar kevir û textê xwe hildigirin û bi ken û henekan gefa tolê li hev dixwin û berî didin malê. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.